Piştî biryara qedexeyê li bajarê Qamişloyê şaredariya bajêr roja heftê vê mehê dest bi hemleya paqijkirin û teqîmkirinê kiriye. Rêvebirê şaredariya bajêr diyar kir ku ew ê di heyama van çend rojên qedexeyê de hemû kolanan, sazî û dibistanan paqij û teqîm bikin. Xwe fitra koronayê hezir e, ji bo wê jî em me dest paqijkirina şarha kiriye. Bavê em cehdê xwe yê sereke diçûn. Hedefa me îro ji Tel'a Hilêliyê heta nava sûkê yî. Sibe jî şareek din e. Karê me berdewam e. Heta fitra korona hebe karê me jî bi vî rengî wê berdewam bike em ê cehdê xwe bişûn. Li aliyekî din, biryara şaneya aloziyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji ber zêdebûna pêketin koronayê li her sî bajaran Qamişlo, Hesekê û Reqayê qedexeya giştî li ser wan hat cîbicîkirin. Biryara qedexeyê û rêgirin ber belavbûna pêla sêyemîn ya Covid 19 di demekê de hat ku rewşa aborî li Bakurê Sûriyê pir xerab bûye ku nirxê lîreya Sûrî miramberî dolar pir daketî. Xelkên bajarê Qamişloyê jî derbarê rewşa qedexeyê ya nû de bûne du alî ku yekser bandorê li ser rewşa aborî ya xelkên Bakurê Sûriyê dike. Em avayê hema yek jê ez em xwe hemal im. Ez kir ez em vê hemaltiyê dikin. Yanî yanî heqê nanê me tune em heqê nanê xwe derxin. Di vê hezrê de yanî yanî em dixwazin alîkarîkê bi milet re hûn bikin. Bes bo çi? Bes bo vê hezrê piçkî yanî nerisîn li ser me. Hema dikanê xwe veke em karibin her roj xwe xwe veger malê xwe. Em kevin heqê nanê zarokê xwe derxin. Avayê ana ez sûkê têm heya niha ev bereqake em nejixulînin. Ka em ê heqê kiriya xaniyê xwe ji ku bînin, em ê heqê nanê xwe ji ku bînin. Tecawubê bike û karibe alîkariyê bi ê mentiqê re bike û xweşbeyê nexweşanê biparêzin. Nexweşekî gelek cara wê nexweş e. Ê pê bikeve tehdê gelekî lê dike derî û li deriya digere. Yanî heta mirinê bi dû de yê. Ê divê mero xwe jê biparêze û himayeta xwe bike ku mero karibe hetanî vê nexweşê jê derbas bibe piçikî. Ew herî zehmet e piçikî dû dirêj me çika çîroka êna. Bes divê mero piçekî pêr bi dû bistîne û teamilê pêr bike bi îcabiyet heta mero karibe û vê merheleyê derbas bike piçikî heta sivik bibe. Li aliyekî din, Rêveberiya Xweser di civînekê de roja şeşê vê mehê hin projeyên biryaran amade kiribûn ku bi armanca sivikkirina bandora neyînî ya qedexeyê li ser rewşa aborî li Bakurê Sûriyeyê. Li gorî agahiyên tekez ku biryara mûçeyê karmendên Rêveberiya Xweser werin zêdekirin. Lê şopîner bawer dikin ku ev yek têra çarê nake ku nexasim rêjeya xêzaniyê di nava xelkên Sûriyeyê de piştî sizayên Qeyserê bilind bûye û bandora ketina nirxê lîreya Sûrî û rewşa korona li ser karê beşê taybet bêtir e li ser beşê giştî yê girêdayê Rêveberiya Xweser. Ji ber vê yekê jî hemû tedbîrên Rêveberiya Xweser ji bo sivikkirina bandorê li ser rewşa aborî ya Bakurê Sûriyê wê têra çarê neke. Zana Omer, Dengê Amerîka, Qamişlo.